ام لسر چارەسەریya pirsgirêka Kurd daxivin. Girêdayî vê di çarçoya banga aştî û civaka demokratîk de gelek pêşketinên krîtîk çêbûn. Em li rûdanên hefteya dawî mêze bikin. Piştî 26 salan peyama bi deng û dîmen a Rêberapo bi raya giştî re hat parvekirin. Rêberapo di peyama xwe de got ne biçekê bi hêza aştiya civakî û siyasetê bawerim û bang li we dikim vê rêgezê bi xinmeriyetê. Li ser vê bangê KCK roja din bersiv da Rêberapo got ew gava ku Rêberapo ji me dixwaze em ê bavêjin. Her wek KCK destnîşan kir ji bo ku pêvajiyo karibe pêş de biçe. Divê aliyên din jî gavê bavêjin. Di 11 Tîrmehê de merasîmek çêbû cara yekemîn meşadê ji bûyereke wisa kir. Komeke ji gerîlayên PKK navê Koma Aştî û Civaka Demokratîk li xwe kirin û merasîma şewitandina çekan pêkanîn. Koma Aştî û Civaka Demokratîk di peyama xwe de wiha got li ser banga Rêberapo em bi îradeya xwe azad çekê xwe îmha dikin. Hemû dunyayê şahidî ji vê bûyerê dîrokîra kir. Di daxuyana Koma Aştî û Civaka Demokratîk de hat gotin ew biryara xwe ya îmhakirina çekan dispêrin banga Aştî û Civaka Demokratîka Rêberapo ku 27 Sibatê hatibû ragandin û biryarên Kongreya 12 a PKK ku di 5 heftê Gulanê de hatibû darxistin. Rêberapo pêvajo hilgirtiya ser milê xwe û dimeşîne ji bo ku pêvajo nexitime gavan davêje û bi her gavekê di cîhanê de pirsgirêka Kurd dike rojeva sereke. Bi esasî ji bo gavavêtinê çav li ser muxatabên din ên çareseriya pirsgirêka Kurdin. Yek ji wan dewleta Türk û rayadarên wê ne. Gelek daxuyanîdan nîqaşa li ser avakirina komisyona li meclisê dewam dike. Serokkomarê dewleta Türk got ew ê komisyonekê ava bikin û li ser pêdiviyên qanûnî baxifin. Şandeya İmraliye ya Dem Partiye wê 16 û 17 Tîrmehê serdana partiyên siyasî yên Mîna Gelecek, MHP û CHP bike. Her wiha wê serdana Wezîrê Edaleta Türk bike. Serokkomarê dewleta Türk Erdogan piştî merasîma Koma Aştî û Civaka Demokratîk axivî û gotibû em ê niha rûnê û biaxivin ne biçekan. Em ê rûbirû û dil bi dil biaxivin. Lêbelê yek ji rexneyên esasî yên li pêvajoyê jî ev e. Rêberapo bi yekalî pêvajoyê kaş dike, dewleta Türk jî tenê gotinan dike û hêviyan tîne ziman. Lêbelê heta niha jî di polîtîkayên xwe de guhartinek çênekiriye. Li gel agirbesta PKK û biryara rawestandina têkoşîna çekdarî dîsa em merasîma şewîtandinan çekan jî. Êrişên artêşa Türk a dagirker ên li ser gerîla dewam dikin. Ev êriş bi hewayî bi bejahî didome dîsa li qadên gerîla rê û barergehên leşkerî têne çêkirin. Ne tenê bi tank, top, çekên giran, her wiha çekên kimyewî û cûreyên cuda yên çekên qedexekirî jî têne bikaranîn. Dîsa HPK dibêje dewleta Türk a dagirker li Zap û Metînayê banga teslîmbûnê li gerîlayan dike. Vê wekî hewildaneke giran a tevdanê û heqareteke giran pênase dike. Aliyekî çareseriya pirsgirêka Kurd jî helbet gelê Kurd e. Dostên gelê Kurdin. Heta niha bi giranî pêvajoyê dişopînin, têkildarî pêvajoyê nêrînan parve dikin. Gerîlayên azadiyê bi têkoşîna 5 salî pirsgirêka hebûna Kurd daniye holê, ev pirsgirêk ji holê rakiriye. Dor hatiye êdî nasnameya Kurd li ser bingê paradigmeya Neteweya Demokratîk ji nû ve biava kirin. Dor hatiye gelê Kurd seferber bibe û bi hev re berê xwe bide avakirina Neteweya Demokratîk. Tê gotin navçeya Slopya ya Şirnexê cerdevan dibin çavdêriya askerên Türk de her roj 207 ton daran qut dikin, daristanên Kurdistanê qir dikin. Erdnîgariya Kurdistanê bi ocağên madenê, bi santralên termîkê, bi santralên hîdroelektrîkê bi qutkirina daran tê hedefkirin. Dîsa wekî ziman û çand gelek êrişên din jiyane. Herî dawî malbata kaya ku ji 10 kesan pêk dat, şevê din li Stenbolê dema ku ji Seyranê vedgeriya, di rê de ji ber ku di seyara xwe de guhdarî stranên Kurdî dike hat derkirin, êşkencekirin, binçavkirin. Di nav van de zarok hene, kesên ducanî hene. Ya ducanî ji ber peyînên polîsên Türk radikin nexweşxaneyê û dikeve binê ameliyatê. Her wiha rewşa pitikê jî tê gotin gelekî krîtîk e. Em behsa bûyereke edlî yan jî takekesî nakin. Em behsa dijminantiyeke sîstematîk dikin, bêtehemilî û dijminantiya nasname ziman û hebûna Kurdan dikin. Em behsa nîjadperestiya Türk, zordariya Türk li beramberî van jî polîtîkayên bêcezahiştina mejiyê Türk dikin. Gelê Kurd wê çawa bersivê bide van, çawa bersivê bide êrişên li dijî gerîlayan, çawa bersivê bide êrişên li dijî Rêberapo. Ji ber ku Rêberapo wisa bang li gerîla kir. Ez ne biçekê bi aştiya civakî û siyasetê bawerim. Civak, siyaseta demokratîk
parazvanên çareseriya pirsgirêka Kurd ve çawa bersivê bidin vê bangê. Bername me dest pê.